ئیرۆ ڕۆژە یەکەم ji ساڵا نو یا 2015 هەیە وەکو دیار بوو ساڵابووری هاتە ناسین نەبە ساڵا کووردا ji ber neyekirêziya helwesta Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de penaberiya ciwanan ji axa welat êrîşin hovane li ser navçeyên Kurd e. Lê tevî van hemî êş û azaran miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê hêvî û omîdên xwe bi sala 2015 wiha diyar kir. 2014 sala gelekî nexweş bû ser Kurda de hat hêviyê min gelekî hene sala 2015 de hinek xweşî çê bibe hinek azadî çê bibe ew hêviyê me jî ser bengî hene serên karên got miletên Kurd dike ser karên got berzanî dike ew gelekî hêviyê me hene got sala 2015 salek xêr û bereket wê ser Kurda de. Sala nû مڵاتی خۆی کورتدا پیرۆستکن و ئەم هێویە سەرکەوتنێش مڵاتی خۆرەتکن و سەرکەوتنا پێشمەرگا و بقیادا سەرۆک مەسعود بەرزانی ئەم لە مڵاتی کورتدا پیرۆز دکن و هێوی و ئامالێ مات ساڵا نودا ئینشاءالله مڵاتی مە سەرکەوتی بێ ئەم بگهێنە مافێ خوا و هێویە مە مڵاتی مە ملێ خۆ بدێ ملێ هەفتوو دەستێ هەفتوو بگرێ و ئینشاءالله سەرکەوتی بن هەموو ماجالاتی خۆ. یا یەکەمین کۆنگەرێکی نەتەوی کوردستانی چێ ببێ و هەر چار پارچەی کوردستانê û çi kesê bîrewir û zana û karibin pêşkêşa vî miletî bikin heta bigihîne mafê wîne ez dixwazim hemû lê hazir bibin û Serok Berzanî serokatiya konîber bike û cemîê dinyayê êk û hêzê qewîn têde hazir. Em sersala 2015 li pêşmerga pîroz dikin û yê gotsengera de yê li Şingalê û yê li Kobanê û em bêjin sersala pîroz bê û inşallah em ser bikevin û em bigihîne mavê xwe û em vê sersalê dîsa pîroz dikin li her çar parçeyê Kurdistanê û li Serok Mesûd Berzanî û em bêjin inşallah ev sala 2015 sala serkeftinê em hêvîne ev sala nû salek xweşî û geşî bi ser miletê me de were û miletê me bike hemî hêvî û armancê xwe ev şer û têkdan di herêmê me derkevin û miletê me bibe xwedî cih û warê xwe û penaber hemî vegerine warê xwe û em ji vê şer û têkdanê em xelas bibin. Dixwazin saleka aştî saleka bi biratî ser me re derbas bibe ku em tevde yekîtiya miletê Kurd em dixwazin û em tevde em birabin em destê xwe bidine hevdû û em hevdû bigirin em ji bin vê zilm û zora hanê û vê diktatoriya hanê em derkevin. Hêviyê me sala werê de azadî bi ser miletê me de werê xweşî bi ser miletê me de werê miletê me penaber bûyî ji vegerên ser axa xwe bi ser firaz û azadî vegerin خوشینا ملتی مده چی به یک ریزیا کرده چی به هیویا ما اون سالا نودا سالا آشتی به آزادی به و هیوی دکم کو اف پنابره میش در و تفده وگرن و براسی هنه کی سالا 2014 چپ گرها از هیوی دکم کو سالا 2015 سالا که راست بگره و از وجمه ملتی خو تفده بلا دلنیابن یعنی کی سەرۆکێکی وەکە بەرزانی هەبێ بلا پشت ڕاست بێ و تم متاڵانەکێ و ئازادی هەر بۆ گەلێ کووردا. هێویên welatiya geştir dibin di sala 2015 de bi yekrêziya helwesta Kurdî û vegerîna penaberan lê pir jî ew e gelo ji van hêviyan re kar û xebat tê kirin dwarê paratîk de Berzan Hesên Girkêlegê Ark.